berhema ciwanmerd kulek çar neçar ji weşanxaneya avestayê derketibû. Çîroka her tiştî heye û vê carê tiştên ku çîroka wan nehatine gotin serpêhatiya xwe dibêjin. Çîrok tên gotin dibin çîrok. Bêjeyek li xwe mikur tê, mirin dikeve dewsa jiyanê, nebûn dorê ji hebûnê distîne. Dawî dikeve pêşiya her tiştî. Careke dî her tişt dema tê vegotin rasteqîntir dibe. Ciwanmerd kulek çar çîrokên xwe yên dî ji nû ve kişif dike û li peyî çîroka wan digerîne. Kevin nû dibe, nû kevin dibe, xeyal dibe rastî, rastî dibe xeyal û her tişt çawa em dizanin wiha ye. Pirtûk ji şêst rûpelan pêk û çapa yekem di sala 2017yan di meha 12 da derketibû. Nivîskarê pirtûka çar neçar Ciwanmerd Kulek di sala 1984 de li Stewrêya Mêrdînê li Bakurê Kurdistanê hatiye dinê. Çar mîx, defterên perîdankan, çar yek, otobês, strana şev û rojekê, zarokên berçem, hinek ji pirtûkên wî ne.